Belê temaşevanên hêja, dawiya heftê, bernameya dawiya heftê têr û tije ye. Îro mêvanê me gelekî girîng in. Beriya niha birêz Îlyas Halîloglû Meşan bi xwe serokê eşîran, eşîra Heydaran bi xwe wan Erdîşê nêviyê Heydaran li vê derê bû. Derbarê axaftinên wê yên ber parlamentoyê ku do hatibû kirin me axifî. A niha jî sibê didê Cotmeyê temaşevanên hêja salvegera Qudsê ye. Quds ku îro dinale, îro diêşe. Do çawa ku Şîmon Peres hate binahkirin, ew dewleta ku wê dirê dagir kiriye, hawîrdorê wê de em ê biaxifin. Çima ji bo mislimanan girîng e? Tarîxa wê çi ye? Selahaddîn Eyûbî kî bû? Cihê wî di nav dîrokê de çi bû? Û bi vî avayî her mijaran em ê bi kî re xeber bidin? Dîroknas, tarîxnas Halîl Îbrahîm Sofooglu. Birêz Sofooglu, beriya her tiştî hûn xêr hatin. Nav xêrê de bin, spas dikim. Sibê sal vegera Qudsê ye. Dema ku em bêjin Qudsê, beriya her tiştî gerek em çi fêhm bikin? Belê, ji bo bîranîna Fetha Qudusê pêşiya destpêkê de gerek e em vîya bîran nekin ki qibleya pêxemberan e. Yanê tarafê Hezretî Dawûd ve hatiye îmarkirin û Hezretî Suleyman ve hatiye berfirehkirin. Paşê em bêjin mesela Xwedê Teala nêzî tam bi deh hezaran zêdetir pêxember yanê ji Qudsa Şerîf şandiye. Ji bo edalet, merhamet, însaniyet bê perwerdekirin. Ji ser vî yekê jî Quds hêla me Mislimanan ve jî vate Pêxember aleyhissalatu vesselam yani tam dest pê ewkî kir malûm şevekî de şevekî de şeva Îsraê yani ewa sûreyê Îsraê Quranê de û seva Mîraca pîroz Pêxember şevekî de di gavekî de Xwedê dişîne ba Mescîdul Aqsa yani mizgefta temamê pêxember û enbiyaan. Ji ber vê yekê berî her tiştî qible ye. Qibleya pêxemberan tev de û demekê pêxemberê me jî weke qibleyekê. Û weke jî we got sûreyek heye. Ne wisa? Sûreya Îsraê de yanî destpêka de Bismillahirrahmanirrahim Subhanellezî esra bi abdihî leylen minel mescîdil heram yanî pak û munezeh didim wî Xwedayê ku şevekî ebdê xwe kişand bir çû ji Mescîdê Heramê yanî Kabeyê. Îlel mescîdil aqsa, ba wî mescîda nêzî yan jî ba wî mescîda dûr ku îro em mescîda aqsa dibêjin. Zaten yanî Qubbetu Sahra, Quds-u Şerîf bi vî navê ve nava Mislimanan ve êdî hatiye navkirin. Yanî navekî Quranî ye. El Mescîdul Aqsa, ellezî barekna hewlehu, ewa ku derdorî wî me bereket lê daye. Bereket xistiye, çira me pêxemberê xwe şand, Linuriyehum min ayatina, daha ki em lê ra nîşan bidin mucîzeyê me, ayetê me û delîlê me. Delîlê dîrokî û delîlê îcazê û delîlê ku em bêjin tam ruhanî û yanî mucîzan ba. Malûm pêxember Mescid-ul Aqsa, Qubbetû Sahra ser Hecerê Muella yanê kevrê ki ser xwe disekine tam derdikeve mîraca pîroz. Ji ew delîl vir de em dikarin bijên bal dikişîne Xwedê Teala bal me yanê dîroka Qudsê dîroka Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Çimkî dîroka Adem yanê tam hatina Adem mizgîna Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Hatina Mûsa, hatina Îsa temamê pêxemberan. Yanê ser vî yekê Em dibêjin çi? La nuferriqu beyne ehedin min rusulihî. Em tu ferqekî naxin navbêna pêxemberekî. Gişî ji me re yek in. Îja Mescid-ul Aqsa ser ew tam qibleya yekemîn e û ciyê ku pêxember derketiye mîzacê, mîracê û ciyê ku delîlê dîrokî neyên bîrakirin. Çimkî tehrîfat, dezemorfasyon, asîmle bi dîrokê ve tê kirin. Belê, ev der gelekî girîng çima? Ana îro ew kesên ku dixwazin wê derê xira bikin em ê dawiyê de werin ser vê yekê. Çima anha li ser dîrokê em ê biaxivin û li ser xwe ayetên Quranê ve vegotin. Ciyê wê ji bo misilmanan çiqa girîng e. Bo xwe we xala tiştekî kir, got Xwedê Teala naxwaze were jibîrkirin. Naxwaze. Ji tam destpêk heta ku tam roja qiyametê jî ev gerekî ney bîrkirin û Qur'ana pîroz ki heta destê me de be jî em gerekî bîra nekin. Çira xwestin Qur'an ji destê me dûr bixin? Ji bo ku em dîrokê bîra bikin, ji bo ku em heqîqetê bîra bikin, ji bo ku em edaletê bîra bikin, ji bo ku em merhametê bîra bikin. Ev halê ku em tê de ne jî sedemî wê ev e zaten. Îca lewra Xuda Semî û Basîr e. Paşê te dît Îsra û dayîna Tewratê Xwedê cem hevdû niha dibêje. Çimkî Tewrat jî kitêba me ye ya ku Hezretî Mûsa re hatiye. Încîl jî kitêba me ye ya ku Hezretî Îsa re hatiye ne ku yê ku îro hene. Ev evana niha nava Qur'ana pîroz de ne. Tewratê derê Qur'anê de nenêrin. Încîlê derê Qur'anê de negerin. Zaten nava Qur'anê de ne gişik. Ser vî yekê jî Qudus bo me Misilmana girîng e. Bi nêvê em xîz bikin, em bo qalemê. We got, bi xwe ew kesên ku dibêjin hewce dike em Tewratê jî zanibin, Încîlê jî zanibin. Weke sûreya Îsraîlê jî we xwend, bi xwe Tewrat û Încîl jî di nav Quranê de. Tiştên rast bi vî avayî Quran jî tîne bîra me. Ne wisa? Belê. Ciyê Îsraîl bi vî avayî gelekî girîng e, min fêhm kir. Ji ber vê yekê ana Fetha Qudsê ye. Fetha Qudsê dema ku Selahaddîn Eyyûbî dest pê dike. Destpêkê de Selahaddîn Eyyûbî dema ku were bîra me, Selahaddîn Eyyûbî kî ye? Selahaddîn Eyyûbî malûm yanê tam qabîla mesela Hezbaniye, Rewadiye, Divîn yanê Nahşîvan îro tam heman nêzî Qers û Erdehanê ye yanê Kurdê Kafkasyayê. Ji wira kalkê wan tên jêrê Kurtasî Tîkrîtê tê dunayê, dunê, bavê wê Eyûb yanê Necmeddîn rahimehullah tam wexta qala Tîkrîtê de kî tam mesûlê wî bû, berpirsyarê wî bû. Nureddîn Zengî Selçûkiyan re kî şer kirin, wexta vegerê de nexwest Nureddîn Zengî bê kuştin, alîkariya wî kirin. Paşê îşte wir de jî tam wana malbata Behroz got êdî hûn vira nesekinin, ew jî derketin çûn Mûsilê. Nûreddîn jî vî qenciya wan dîtibû, ew Şêrgo yanê şêrê çiyan, apê ew Selaheddîn yanê Yûsûf, navê Selaheddîn jî Yûsûf e. Bi xwe. Navê bi xwe Yûsûf e. Ça îja tam apê Yûsûf yanê Şêrgo, tam şêrê çiyan, bavê wî Eyûb Nîzamuddîn. Ja vir de dest pê dike. Nurettin Zengî evî qenciya wan kî dît ewana anê yanê Şêrgo bavê Selahattîn şand Be'lebekî kir waliyê wira. Selahattîn Be'lebek Be'lebek ma evî xerete tu ew bikî Be'lebeka ma evra jora Dimişqê ye yanê Şamê ye. Be'lebek yanê Pampîlya. Bi vî avayî heye Abdulbaqî nizam destê we de Heye, vê dirê nîşan bidin kerema xwe. Birêz bi xwe ji nav dîrokê jî derxistiye û aniye Dimişq navê wê. Belê, hema jora wî Baalebek ew dîrok. Baalebek, Baalebek jora wî yanî aliyê Xumsê wî alî ve dikeve. Hema dest pê jora ew ye bira hema. Ev der. Tê dit Dimişq, Dimişq, Baalebek. Baalebek. Yani ew dîroka bajêrekî dîrokî ye yani ewa wî. Anha we xerîte amade kir birêz. Anha jî tê kerema. Zate xerîtê de jî ew be ava dema Selahattîn Eyyûbî de jêrê Hîcaz heye xêra xwe ew bike Mekke Medîne heye. Tam van dera. Karin mezin bikin. Abdulbaqî belê. Yani ew Mekke Medîne gişik bin de ye. Ja niha Fetha Qudusê wir de dest pê dike wextekî tama perwerderiya Selahattîn yanî Yûsûf kî tê kirin. Yûsûf de. Biborin dema ku dest bi fethê dike aniha ji ku derê dest pê dike? Hê de em natoa Yûsûf kî de hê tê berê dibe tam komserê Şamê paşê hêdê hêdê fetha Misirê berê dikin. Selahattîn Nurettîn Zengî kî tê huzûra dibê tu çi bikî donzdeh salî me. Hedefa min, armanca min fetha Qudusê ye dibê. Yanê ew perwerderiya ka wir de ya girîng çi ye? Biborin ji ber ku neyê jî bikin. 12 salî kî 12 salî? Yûsûf donzdeh salî ye. Yanî Selahattîn Eyûbî. Belê. Evî perwerderiya ha, mejûyê ha, yanê mamosteyê wî, backgroundê wî merî gerek fam bike. Demekî Qudus kî destê mislimanan de wê demê derketiye, malûm. Nêzî sed salan bû wexta kî hat fetihkirin. Serdema Selahattîn waran de nêzî 40 45 salî bû yani tam bi. Selahattîn wê demê 40 45 salî bû. Na wexta donzdeh salî bû 40 45 sal bû Qudus ji destê Müslümanan derketibû. Derketibû. Na derketibû çend dema ku derketibû dibîne çi dibe. Çi ye yani tam zaten Selahattîn donzdeh sal bû em bên nêzî 50 sal e jî Qudus destê Müslümanan de derketibû. Belê. Wekî Qudsa îro çand 50 sal e destê Müslümanan de derketî. Belê. Yani tam ew wî donzdeh salî ye armanca min fetha Qudsê ye dibê. Selahaddîn wê demê ji destê Mislimanan derketiye Quds û dibêje 12 salî ye. Ev der gelekî girîng e û dibêje armanca min ya yekem Fetha Qudsê. Fetha Qudsê ye. Ve kêfa Nureddîn jê re tê yanê. Çunkî wê demê evana tên axaftinê meclîsan de, uleman de, perwerdeyan de. Mesela Hazretî Geylanî, mesela wate nabêjin sûfiyê îro bira mêze bikin. Yanê kurê Hazretî Geylanî Mûsa bîn Abdulkadir muşawirê Hazret Selahaddîn e. Muwafiqiddîn talebê Hazretî Geylanî muşawirê wî ye. Gazalî, Geylanî backgroundê Selahaddîn in. Yanê leşkerê Selahaddîn te dît ew heykeleke ye tam Şamê de dora wî sembolê sûfiyan ew kirine. Leşkerê Selahaddîn sûfî bûn meşrebê kurdan îslama ehlê sunnet wel cemaat û îrfan bû. Yanê tam îrfanê hember fetha Qudusê kir. Çimkû Qudus mekanê îrfanê ye disa gerek bi îrfanê ve bê fetihkirin. Yanê ew wê. Ser vê yekê Îca dest pê dike heta niha vir de coğrafya dest pê dike. Misir, Qudus, mezhe dikê mesela Musul. Halbûkî mesela Quds vira nêzî Musulê ye. Çima destpêkê de Qudusê feth nake, Misirê fetih dike? Evana gi stratejî ye. Vî evê de jî. Yanî destpêkê de diçe Misirê. Misirê. Çimkî ev stratejî ye. Çimkî rêya behrê yanê Ferenk, Xaçperest, tam Behra Spî, jorê erdê Rûmê, yanê erdê tam Bîzans û erdê Selçûkiyan mesela tam jorê heye Anadolê wesirê, nîvî destê Bîzansan de, nîvî destê Selçûkiyan de ne. Îja vê derê jî Xaçperest stratejî bo wan jî Qudus cîkî girîng e, rêya behrê ser wî tê. Eger Misir neyê fetihkirin, Pêşiya rê behrê nayê girtin. Îja Selahaddîn jî vir de Misrêkî fetih dike, dest pê dike. Gaza ye, Askalan e, Yafa ye, Asrûf e, Hayfa ye, yanê Sayda ye, Beyrût e, Cuneyd e, tam e, Trablûs e, heta Lazîkî ye, Îskenderûn e. Yanê. Li ser nexşerê jî, xarîteyê jî li ser ekranê hûn dibînin dema ku Misrê dest pê dike heta Hatayê ne wisa? Belê heta vira. Vê sînorê tev de radijê. Berê. Hê jî Qudsên Hê daha Qudus tune. Derbasî fethê nayê kirin. Qudus bi xwe bûka evîna Selahaddîn e. Di zaroktî de wextekê hebû te dît dibê çi însan bîra evîna xwe zarok evîna zaroktiyê nayê bîrkirin yanê û kengê bigihêje wî bûkê. Yanê ji bo xatirê vî bûkê zaf Berdêl û zaf qelin hatine dayîn. Ew qelin xûna şehîdan e yê Misliman e. Yanî. Ji ber ku vê hişmendî we got îrfan e. Belê. Bi xwe hezkirina Xwedê ye. Belê. Dîn e. Ji ber vê yekê di nav Mislimanan wê demê de Quds cihekî taybet bû. Ji ber ku di nav Quranê de ji we got cihê wêna gelekî taybet e. Xwedê Teala cihekî girîng daye û êşeke mezin bû. Belê. Ji ber wêna hewce dikir were fetihkirin. Me, belê, wate bawerî ye ew bi tam ewekî mecbûriyeteke ye. Çand îro em çiqa ew bêjin eger gaflet îstîla ser însanê bike ji heqîqetê dide dûrkirin. Kîjan misliman eger wexta berê xwe bide qibla şerîf êşa Qudsê dilê xwe de hîs neke bira baweriya xwe bipirse ka çi ye. Gaflet e an ne gaflet e yanî. Çunkî gaflet însan ji heqîqetê dide dûrkirin. Mesela zaf însanan de ev gaflet ji heqîqetê dide dûrkirin. Ser vê yekê jî wê demê însanên me misliman aqasana gafil nibûn yanî. Agahî bûn. Îca ew agahiya wan jî ne tenê bi rastî yanê spirdandin bû, tevekul bû. Tevekul çi ye? Xwedê dibê tu sayê bike netîceyê ez ê bidim. Bê sayê Tevekul nayê kirin. Ser vê yekê fetha Misrê oca pişê qiraxê. Ji ber ku belav nebe. Destpêkê de Misrê radijê. Berê xwe nade Qudsê. Dixwaze behrê wê dirê bigire heta El Laskiyê Hatayê. Em bikarin bêjin sînorê Îskenderûnê jî. Dîra berê nexşerê kerema xwe Abdulbaqî bere were serê kiranî, bere temaşevanê me jî bibînin. Dixwaze belê aniha em dikarin bêjin Îskenderiyê jî ji xwe Wê dirê Dimyat tê xuyakirin, Misir tê xuyakirin. Wê dirê radijiyê û berê xwe wê dirê behrê ve heta Laskiyê, Îskenderûnê fetih dike. Aliyê bejayî ve Musul jî radijê Musulê jî. Paşê radijê Musulê. Paşê tê Helebê. Belê. Bak tam diçe Musulê, Sincar tê Helebê. Fetha Helebê kî tê kirin êdî destpêka Qudsa Şerîf tê ew kirin. Çima? Çimkî Vir de. Xwe got Heleb. Çima Heleb? Yani çimkî vira derî ye. Derî ye. Heleb derîkî muhîm be. Ev jî jor da rê dide ew kirin û nêzî denizê. Leşkerên Selahaddîn. Belê. Bira cîkî muhîm e. Îro jî Heleb bo me disa Mislimanan girîng e. Ji tam ewa wî de ya girînga girîng jêrê Mekke Medîne bû em wî borîn. Çunku eva xaçperestan wexta dihatin van deran dora Medîneyê girtin xwestin yanê cesedê pêxember yê mubarek derxin. Mekke Medîne di destê kî de bû wê demê? Wê demê destê tamê Fatîmiyan de bû. Selahaddîn wextekî Misir fetih kir, Mekke Medîne jî fetih kir. Unwana yekemîn bi xwe ji Qubbeyê Yûsûf ya Qubbetû Sehra de ki hatiye ewkirin avakirin, tamîra wî de ketebe de dibê Xadîmul Harameynil Şerîf El Feqîr Yûsûf bîn Eyûb dibêje. Yanî Unwana yekemîn, xizmetkarê Xerameynê Şerîf Yûsufê kurê Eyûb. Selaheddîn Eyûbî nava Mislimanan de yê yekemîn xizmetkarê Xeremên evî unwanê kar aniye. Em vegerin ser fetî piştre Heleb derî ye. We got deriyeke. Beriya wê Mekke û Medîne jî fetih dike. Hawîrdorê Qudsê xwe dorpêç dike. Êdî mesela cîkî astengî dimîne Askalan û tam em bêjin vira Aqqa astengî dimîne du cî. Êdî Qudsê fetih dike. Yanê tam fetih dike Askalanê dişewitîne. Askalanê dişewitîne xirab dike. Aqayê jî fetih dike. Êdî xaçperest vir de xilas dibin. Askalan çima tê şewitandin? Çimkî Du cî dimînin, tam ew jî nava Gazayê de ye îro Asqalan, tam wira Aka, çimkî xaçperestê vira gu xwe didin ser Aqayê, ê wextekê bidin ser Asqalanê jî du cî mabûn. Vir de quwet xirab dibûn. Xirab dibûn, parçe dibûn. Parçe dibû. Selahattîn jî deh sal e bi xwe jî mêzeke pênceh şeş salî de çû rehma Xwedê, Xwedê Teala tam wî bike cînarê pêxember û me jî bide xatirê wan. Înşallah vî gafletê de jî em bi xatirê wan hişyar bibin. 46 sal ser hespê ye û deh sal ji bo fetha Qudusê xebitiye. Tenê deh sal. Deh sal. Yanê tam 1177 de dest pê dike. Ev vir de satranceka mezin tê lîstandin, ew xaçperest jî yanê wekî dibêjin ya yanê tam ew jî nesekinîne yanê ew jî şer dikin. Di Rîşadê dil şer dibêjin ya dilşêr. Rîşadê dilşêr e an dilşer e? Tam Rîşad, Rewnard nizam çi çi evana gişik nêzî tam 20 30 kontluk hene bin Emrê Qiralê Qudsê Goyî da yanê tamam e. Şovalye bi xwe. Şovalye. Federal yanê em wê bêjin bo bi vî avayî. Sîte dewletî yanê. Belê dewletên sîtî. Evana ji ser vî yekî her qaleyekî bi wekî dewletekî 10,000, 20,000. Cihê xwe diparêzin, xulamên wan hene, bi xwe xulam jî musliman in. Ne wisa yên Musliman jî tê de hene, Ereb jî tê de hene, yanê tam yanê gişî tê de hene, xaçperest jî. Îja eva ya muhîm, îja Ewropayê jî lojîstîk destek daîm tê. Her tim. Yanî her tim tê. Ji nava Müslümanan de jî xîlafeta Ebbasî û yê Fatîmiyan du birî hebû. Sedemî wî wan tişt hene. Ji şerê nava Müslümanan hebû. Selçûkî dixwestin bibin lord, nizam falan kes bibin lord. Diçûn dora yanî tam Baxdatê muhasere dikirin. Destê xelîfeyê zayîf dibû. Ji ev xaçpereşî hatin ketin nava Müslümanan. Îro ev quretî û egoîstiya nava Müslümanan de jî disa eynî felaketê tîne serê me. Yanî. Mijara duyem de em werin ser vê piştre dema ku fetih dibe. Fetih îja niha em. Dîsa ew seferên Xaçliyan dewam dike. Dewam dike. Ji bo tedbîran çi dike? Dema tam Selahaddîn mixabin piştî fetih zaten pênc şeş sal dijî yanî. Yanî ta tabi amadekarî her tiştî wî yekatiya Îslamê pêk tê ew kirin. Îja ew munafiq ew şeytan nasekine. Çimkî ew jî dibê qibleya me ye, cihê me ye. Tam e. Ser vî yekê yanî piştî wî kurê xwe ra kî pay vekirin falan mesele vir de disa tengasî dest pê dikin yanî. Tengasî dest pê dikin. Dest pa dema Selahattîn de sê sefere xaçperesta yê muhîm hene. Her sêk jî elhamdulillah bi mexlûbiyetê ve xilas bûn. Ema piştî wefata Selahattîn. Destpêkê de ew amadehiyên ku weke we got çawa Dimişk, ji bilî wêna Misir, heta Laskê ew sînor tên dorpêçkirin. Heremên Şerîf dikeve destê Eyyûbiyan. Bi vî avayî rastî ewlehiya wê dirê tê parastin. Rêyekê nabînin. Rêyeke ku lojîstîkê jî bigihîjînin. Ne wisa? Û piştre heta îro. Îro. Îja niha mesela Fetha Qudusê. Ê ka çi hatin qewimandinê? Wextekî xaçperesta Qudûs kirin destê xwe malûm. Jin, mêr, zar, êsîr gişî kuştin. Yanê çira Rîşadê dil şêr dibêjin ew? Çunkî tam dibê wekî mînanê çirikê ceylanan bê hêstir gişî xar. Aslan Yürekli Rîşad. Şad dibêjin ji bo. Îro jî gora wî ku derê Ayasofyayê hatiye binakirin ne wisa? Yanê tam ewa wî. Ez ne şaş bim ne wisa? Belê belê wisa ye. Yanê ewa wî çira jê re ev leqab hat dayîn? Tê dît wextekî yewrê ewa ceylan meylan a ceylan bê ferq nake girt gişî xar. Êsîr, jin, mêr wextekî Qudûs ket bin destê yanê tam ewa pêşa ewa wî de tam şerekî de Aqayê de Pêşiya çavê Mislimanan nêzî 5000 êsîrê Mislimanan gişî qetil kirin. Êca. Pirtûkeke şovalye destxeteke wî bi xwe destê min de ye. Bi xwe şovalyeyek nivîsandiye. Şerê Xaçliyanê kîjanê nayê bîra min. Dibêje dema ku em ketine wê dirê rehe dibêje. Me ya Farqîn dibêje. Dibêje da em ketine wê dirê me çêlîkên kafiran ji bo Mislimanan wisa dibêje. Me tev ji ser pirê avêtin. Belê. Bi xwe zarokan. Qala vê û bi rûmetê weke serkeftinekê dibêje me vê yekê kir. Ez ji Xwedê bendewariya Xwedê min ku cenetê de va hiqas xûrî vê derê bide min. Ja niha ev tiştekî girîng e, Akayda jî eynî mesele Richard jî dike. Û Misliman viya dibînin Selahattîn re yanê mişawîrê wî emîrê dibên yaw dibê eva eva tişte dike em jî lê din êsîrê wan bikujin. Ew bê rûmet in, ew bê merhemet in, ew bê adalet in. Em bi adaletî, bi merhemetî mecbûriyet e çunkî peygamberê me û Xwedayê me hêrsa we hemberê dijminê we jî ji we adaletê dûr nexe dibêje. Çi dike? O gişkî azad dike. Bi hezaran va. Ew esîran. Esîran, zarok, jin. Mesela tê keçkekî, jinekî tê dibê yaw dibê keçka min esîr ketiye nava we de digrî û Selahattîn dibê emir dike keça wî jinikê dide dîtin û perê xwe va distînan dibê bigrî bibe. Yanê evana tiştê girîng in yanê. Yanê ewa wî de. Ji niha heyata Selahattîn ser bi xwe gerekî em Misliman Kurd bi ewa xwe va se bi binî serê tam tevevdû bikin û nû binivîsin. Mesela kitêb ser fetha yanê ser tarîxa Qudusê hatiye nivîsandin bi Tirkî ez navê weşanxane nabêjim hinek hene ehlî însaf in du cildan de Yanzdeh kelîme behsa Selahattîn tê kirin. Yanê em çira dibêjin Yahûdiyet? Yahûdiyan jî behsa pêxembera xirab dikirin, ê hûn jî behsa Mislimana xirab dikin. Ev karakterê ha karakterê Yahûdiyetê ye, gerek Mislimanê Tirkiyeyê dev ji vî karakterê berdin yanê. Yanê ewa wê. Mijara duyemîn do. Belê. Heke vê beşê de we tiştekî ku hûn bêjin dawiyê de heye, vê beşê de. Yanê Fetha Qudsê de. Fetha Qudsê girîng e. Yanê mesela herbê tê de yanê tam paşê çar Selahattîn ew kir Nurettîn Zengî malûm wextekî Ebûlhekem El Berzenc Gulibet Rum fî ednal ard wê ayetê tefsîrê dixwîne der kenarê wî de dibê piştê 25 sala falan ebced tarîxê ewê ve der kenar dikeve Fetha Qudusê terafa Mislimanan de bê kirin. Îja ew jî mînbarekê amade dike wexta Qudus bê fetih kirin Xwedê hez bike ez ê vî mînberê bibim re. Feqet Nurettîn amade dike fetih ji Selahattin re muyeser bû. Îja niha pêwîst bi Nurettîn re heye. Ehlê basîret, ehlê îrfan, ehlê îman, ehlê merhamet, ehlê adalet. Yanê Ew wextekî Nurettîn çêbe Selahattînê derkevin. Bira kes hewes neke nebêje ez bibim Selahattîn bira bibin Nurettîn. Yekî quwet destê wan e bira bibin Nurettîn Selahattînê belê Selahattînê derkevin. Ew îrfan nav me Mislimanê Kurdan de hê heye ew evîn hê heye yanê. Û îro? Îro Şîmon Peres mir. Belê. Ku çend sal bi xwe dagirkirina wê dirê û qembaxkirina Qudsê dişuxulî. Îro rewşa Qudsê. Belê. Niha mesela îro yanê ev cihû mesela ey cihû wê demê de wexta Selahattîn, Hezretê Omer wexta Qudus fetih kirin. Eqîda xaçperestan de hûn ne însan bin, qirêj in. Çunkî cihûtî decaliyet e angorê eqîda xaçperestan. Yanê wextekî wana Qudus fetih kirin, dest zapt kirin, yanê xaçperesta got negotin ev cihû ye, ev misliman e. Gotin her dik jî kafir in. Yanê wê demê de. Îro çi guhirî, çi bû, hûn. Û eqîda, eqîda xaçperesta û hûn hûn hev hatin, bi me însaniyet piştî îslamiyetê demekê adaletê va Endulus jî, Anadoluyê jî, yanê em bêjin mintiqa Kurdistanê jî, Îranê jî, yanê tam Misirê jî ku derê dibe bira be, cihû bi misilmanan va însaniyet nas kirin. Însaniyet, bahsa însaniyet, çunkî eqîda me de em însan însan dibînin, em fîkrê wî nanêrin. Yanî fikir xirab e, însan ne xirab e. Însan bi xwe tiştekî girîng e. Xelîfeyê Xwedê ye. Xwedê Teala laneta gelekî jî nake, fezîleta gelekî nake. Ama fikrê xirab, fikrê baş heye. Baweriya xirab, baweriya baş heye. Îja wê demê de ev îro mêze dikin Ewropa lîstikeke usa mezin lîstin, ew cihû jî ketin wî tafikê, ketin Qudsê. hatin xapandin û îro xaçperest seferê xaçperestiyê dikin, bin navê dijmintiya siyonîzê ve xwe didin veşartinê. Bi xwe ew seferên xaçliyê dewam dikin bi vî Dewam dikin yanê tam. Îja ev jî malûm Încîla Yuhannayê de angorê wan Armegedon dibêjin, şerê pêşiya qiyametê. Yanê tam. Ê belê eva îro Qudus, yanê destê ne Mislimanan de, çi destê xaçperestan de be, destê siyonîstan de be, kî dibe bira bibe. Yanê çi dibe bira bibe. Îja em gerekê aramî bibin, em saf bibin, em zelal bibin, em hevdu bizanbin, van lîstîka êdî hem nexapînin, xwe bi navê dîn, bi navê etnîtîzeyê, yanê dev vî qewmiyetê berdin. Qewmiyete zaten mesela yehûdiyetê. Kî dibe bira bibe. Xûna spî, xûna zer, xûna sor, xûna hêşîn tine. Kî dava xûna hêşîntî dike ew yehûdî ye. Qewmiyetê dike. Belê. Elhamdulillah em dava xûna sor, xûna spî, xûna hêşîn nakin. Em mezlûmiyetekî behs dikin, ere yekemîn de ummetê de û nava ummetê de jî em Müslümanê Kurd mêzeke Îranê de ne, Tirkiyeyê de ne, wan dera de em devê îslam disa dibêjin zamka me îslam e. Em naxwazin nav me de tam fîkren sinor hebin. Ama yekî dava xûna hêşîn bike ew fîkren dubendiyê dike, cihûtiyê dike. Îja hemberê cihûyan cihû nikarin zaferê ew bikin. Hemberê vana şûrê qirêj zulmê nikare bisekine, şûrê îrfanê, aramiyê, îxlasê wekî yê Hezretê Omer. Wa çand dihat Qudsê, kole wî pêşiya wî tam ser deveyê bû û kole tam benda deve koleyê xwe girtibû. Ev aramê, ev însaniyeta ha Qudsê dike fetih bike disa. Em gerekî vir de rexneyê xwe bikin, eger îro Qudus destê me de nîne, em merî nînin ji wî destê me de nîne yanê. Bi xwe Misliman Belê, yê ku dewlet in. Em bahsa dewleta dikin, bahsa Îbrahîm nakim, bahsa Îsa nakim, bahsa ferdan nakim. Mejiyê dewletan dikim. Ser vî yekê em vir de gerekê rexneyê xwe bikin. Selahattîn Eyûbî mejiyê dewletekî bû. Mêzeke deh sal ser pişta hespê ji bo evîna Qudsê. Ji bo ku têkeve destê Mislimana îro jî em disa yekatiya ummetê, mîlletê Îslamê, hemiyeta Îslamê ama bi şertê huviyeta, şahsiyeta gelê Îslamê jî înkar nekin. Wexta înkar bikin ev jî cihûtî ye. Ser vî yekê cihûtî bi cihûtiyê nikare. Tewhîd şîrkê ancax bi tewhîdê dikare ew bike, xilas bike. Yani destpêkê de hewce dike bi xwe bi xwe em rexne bikin, xwe nas bikin. Yekê van perwerdeya a kire zarê Müslümana me nekir murted. Yani yekî zarê Müslümana kirine murted bira tövbe bikin, tövbeya wan tiştekî din e, tövbeya. Qala DAIŞ'ê dikin. Belê, belê yani mesela na DAIŞ, Siyonîzm evana gi qilif in. Yani evana gi qilif in, qilifekî lê kiriye, cilê Quranê lê kiriye, Quran tê de tune. Nefsa ku nebe Müslüman, qelbê ku nebe Müslüman, tu cilê Müslümantiyê lê kir kêrê çi tê? Ev jî dihate rexnekirin, çima madem dozeke wana îslamî heye, çima ji bo islahbûna mislimanan, islahbûna Qudsê, ji bo ku wê dirê tiştekî nakin. Ev rexne jî gelek dihatin. Yanî mesela eva tiştekî yanî îşte hereketan yanî tam ewa merî gişkî bisê evî dibêjim cilê yanî tam cesedekî tu cilê îslamê lê bikî çi kêrê kêrê çi tê. Yanê ew wî. Ji ser vî yekê gerek em tobe bikin ji guneyê xwe ji bo fetha Qudusê. Heremê Şerîf e. Heremê Şerîf de guneh nakirin, însanê gunehkar jî nikarin fetha Heremê Şerîfî bikin. A qasa basît. Yanê. Ewa wî ev e. Destpêkê de jî got Ûsif hê wê demê 12 salî ye. Îja niha Yûsuf yanê çand dibe Hezretî Yûsuf aleyhîsselam. Hikmeta îlahî vir de heye. Piştî Yûsuf aleyhîsselam ne wisa tam rewşa Qudsê Kenanê wan de tê guhurandin. Yûsuf kete hepisê maliya Yûsufê bû wezîrê Fîrawn ne wisa. Bi îktîsadê ba teblîga tewhîdê kir. Yûsufê me jî çû bû sultanê Misrê, ew jî fetha Qudusê kir. Cîhanê de du Yûsuf hatin, her dik jî bedewiyê de wekî hîv, wekî tav, ew ronayî dan hevdu, her dik jî evîna wan yek bû. Yek tarafa Xwedê de meyet, peyxember bû, yek jî bawermendekî saf, zelal û ser ehlê sunnet wel cemaet û îrfanê bû. Ew îrfan tiştekî girîng e. Yanî em esas îro me ev hundake îrfan evîniya Xwedê ye, evîniya mexlûqat e, evîniya her tiştê ye. Eger tu evînî te re hebe nikarî zulmê bikî. Şûrê îrfanê şûrê evînê ye. Yê kuştinê nîne. Wê çawa got Selahattin Eyûbî dema ku li wan deran beriya ku fetih bike, hawîrdorê wê de pêşî ew le dike. Wa dere ay îro lê belê parçe parçe ne. Destpêkê de hûn dibêjin gerek beriya her tiştî ev were çareserkirin. Selahattin Eyûbî dema piştî fetih kir ji wê rojê pê ve rewşa Mislimanan çawa bû? Yanî beriya wê çixwe di bin zordariya Heçliyan bû. Belê. Piştre çawa bû? Mesela em bên çi kir Selahattin Eyûbî tenê Şamê de Şamê de 600 Wekî profesorê feqîhan çêbûbûn. Her terafê îlim de ava kir. Medrese, tekke, zawiye. Çunku zanîst tê va Ev girîng e. Pêşî perwerdehiyê de, eğitimê de, medreseyê de ciyê zanînê hate damezrandin û hejmara wî. Mezekê tenê Şamê de, Şamê tenê de, Dimişqê de 600 feqîh, feqîh mana wî çi ye zanî? Anayasa profesorü manayê wê ew e yanê tamam mı? Her tiştî zane. 600 feqî. Îjan mesela İbn Şeddad dibêje yanê dema Selahaddîn de Mexrîbî heye, Mexrîbî îro Fas e, Endülüs e, Tunus e, Cezayirê, xerîbanê wira gi dihatin medresê wira dixandin. Çünkü maaş dida wana feqîyan, maaş dida feqîyan. Ne tenê ewan. Ja Hesenkeyf e, Urfa ye, Xelat e, tam Riha ye, em bên yani jêrê Nisayê bîne, Dîlok e, Antep yani van dera gişkî Musul e. Selahaddîn Eyûbî cara yekemîn ev sîstema medreseya medresê yani îlmê coğrafya ye, felsefe ye, matematîk e. Em na behsa medresê dikin. Min ji bi xwe jî nêzî deh salan medrese xawiye xandiye rehma Xwedê lê be. Xandina min a zafî jî Gundê Bîtlisê de qultîkê ba seydayê min Şêx Mehmûd rehma Xwedê lê be wexta me tarîxê xurafakê xand ba me Selahattîn bi seyda ve nas kirin yanê disa yanê ev disa me bi medresen nas kirin yanê ne go yanê kitêbê ew wa çimkî tarîxê xulafayê de Îmam Suyutî du per dua dike îja ser vî ewê van medresan girîng bûn yanê evana îja em wan medreseyek em bin ne ev medrese ev medrese tenê na şixa erebî dewam dike. Sarf, nahiv, mantiq, belagat. Ama wanan de medrese kulliyat e. Destpêk nîne yanê. Wekî unîversîte ye. Hesab tê de heye, tib tê de heye, coğrafya heye. Na mizeke ji bo vî fetê gerek coğrafyayê bizanbe, xerîtayê bizanbe, ne wisa stratejî, jeopolîtîkayê gerek bizanbe. Yanê Eger zanista siyasî nebe ev yek çênabe çixwe. Çênabe. Her tişt tê de heye. Li ku derê xwendibû? Ew ê mesela Selahattîn ba bavê xwe Be'lebekê de mezin bîye. Gelek tê perwerde kirin ne wisa bi xwe ew. Mamosteyê wî kî ne zanî? Min goya backgroundê wî mezin şakirdê Îmam Cuweynî yanî Îmamul Herameyn û şakirdê Îmam Gazalî ne. De werin mêzekê Îmam Gazalî terke cîhadî kiriye dibîn. Çimkî cîhad îrfanê de îbadet e. Zulm nîne, qetl û qiyam nîne yanî tiştekî din e. Dibe ku wê wê roje hewce nekiribe Îmam Gazalî vê yekê kiribe. Selahaddîn Eyûbî vê yekê hewce dîtiye. Belê yanî tam e. Yanî şakirdê şakirdî wî ye. Ja Abdulkadir Geylanî mesela. Ja niha piştê Fetha Qudusê jî tam girîngiyê zaf hene me em nikare eva behreke kûr e. Bawer ke yanî me da dilopekî jî nekire yanî ha. Kurtasî 5 deqeyê me mamoste. Ez ser tiştekî tenê bêjim yanî tam îro jî Dem ewa xaçperesta ye. Şerê yekemîn mesela te dît tam Îngilîz yanî serok wezîrê wan David Lloyd George dibêje ku ev destpêkekî ye tam yanî seferekî xaçperestekî mezin e. Û me Qudus destê Mislimanan de fetilandiye, ev bo me rûmetiyeka mezin e. Komutanekê. Yekemîn Xaçliyan de, sefera Xaçliyan de kî dibêje vê? Eva şerê yekemîn de. Belê, kî dibêje? Yanê serok vezûrê Îngiltereyê, tam e, David Lloyd George evî gotinê wî. Şerê yanê herba dinyayê de. Herba dinya yekemîn de yanê. Tamam mı? Mesela eva tamam destê Müslümanan da me fetilandiye dibe ev bes e yani tamam mı? Ja Şöyle gotiye şerê herba yekemînê dinyayê mezintirîn sefera Haçliyanê. Haçliyanê. Û me destê Müslümanan de Qudsûs fetilandiye ev gaye. Komutanê Fransıza wetakî kete Dimişqê ne wisa wê demê eve eger ew tiştekî ye got Selahattîn em hatin tu ku yî? Çû ser gora wî usa got. Bi xwe jî dîsa we nivîsandiye, dibêje ew generalê, fermandarê Îngilîz Allenî berfenbarê 1917 an de vê yekê gotiye dema ku Qudus ji Tirkan hatiye Destê Mislimanan de hatiye sandiye, hatiye standin. Kovareke navê Pînc heye. Belê. Ne wisa Pînc heye û dibêje li wê derê herî dawî Xeyala min pêk hat. Na ew xeyala min çêbû dibêje. Xeyala wî demekê ev bû. Feta Qudê dest zapta Qudsê ew xeyal didome. Ew xeyal didome. Hîle û pendê wan jî didome. Îja nava men de eger pexîl tune bin, alîkariyê wan nebin, ne wisa. Yanê pensîva yê emir negrên. Yanê masonan emir negrên, siyonîst emir negrên. Bi xwe armanceke wan jî bi viya vê hebû, ne wisa di nav dîrokê de. Ew ket dema ku wenivîsane 1916 an serokwezîrê Îngilistanê yê wê demê David Lloyd George çi gotiye, Ji welêt tevahiya Ewropayê ew ciwanên ku hatin ba hev ji quncikên Ewropayê jî ji bo armancekê, ji bo amacekê di bin sancaxê de ke, sancaxekê de kom bûn, ev jî Sefera herî mezin ya Xaçliyan e. Belê. Na evana. Bi xwe yekê devê xwe gotiye. Belê, belê, belê. Na evana tiştî muhîm in. Îja niha piştî Fetha Qudûsê ez tiştekî dawiyê de jî bêjim, tamam e. Yanê mesela piştê Selahattîn Qudûs kî fetih kir, rehma Xwedê lê be, tamam e, Katolîk dêr hene wira, Ortodoksa re dibê ez ê dêrê Katolîka bidim we bi şertekî. Konstantiniyeyê de xutbe ser navê xelîfe û navê min bê xwendin, ez ê dêrê katolîka bidim we. Eva tiştekî girîng e bo me kurdan, dîroka me de em gerek e em wekî teyrê tawus ningê xwe yê rût dibînin şerm dikin qet bê mala me ava be tiştekî me tune. Belê. Lê xayî dernakevin. Yanî ewa xwe de ja xutbe Û ew ca mizgefta ereban de ya mesleme ku Emeviyan çêkiribû, tama elhemdulillah sernavê Xelîfeyê Ebbasiye û Sultan Selahaddîn cara yekemîn xutbeyê îniyê mizgeftê Îstenbolê de hatine xwendinê mizgeftê de. Birêz Îbrahîm Sofoğlu em bi vê bi biqedênin. Eyvallah. Gelek gelek spas. Ez spas dikim yani eyvallah. Temaşevanên ja tarîxnas, dîroknas Hacî Îbrahîm Sofoğlu mêvanê me bû yê dawiya heftê çima sibê salvegera Fetha Qudsê cihê Qudsê çi ye? Quds çi ye? Selahaddîn Eyûbî bandoreke çawa li ser tarîxa îslamiyetê kiriye û bi vî avayî me her cure axifî. Niha jî em diqedênin weşana me wê bi sporê dewam bike.